Dîroka resen bi destê jinên leheng ve hate neqişandin. Her jineke ku xwest mohra xwe li dîrokê bixe, bi ked û îsrar tekoşînek bê hempa meşandin. Jinên bê axa berxwedêr riya şoreşê hilbijartin û bûne şoreşger tevî hemû azweriyan. Şoreşgerên vî welatî rûmeta axa xwe parastin û di oxira welatekî azad û resen de bi hezaran berdêlên giranbuha dan. Hevrê Bêrîtan Xakurk bi bedawiya xwe dîroka resen ji nû ve neqişandin û ji bo rûmeta axa xwe bi canbexşane şer kir. Hevrê Bêrîtan Xakurk di sala 1994 an de li paytexta Sûriyê li Şamê ji dayik dibe û di nava malbateke ku xwedî nirxên welatparêziyê de mezin dibe. Navê min ê şoreşgerî Bêrîtan Xakurk, navê min ê mal Rewşen Mihemed. Salê 2003 ez telbê bûme û armancê min ji bo ez axê xwe û welatê xwe biparêzim serekî şehîda bimeşim. Hevrê Bêrîtan di sala 2010an de doza azadiyê nas dike. Ev naskirin roj bi roj mezintir dibe. Di sala 2013an de bi biryardariyeke xurt qesema xwe yê şoreşgeriyê dide û dibe yek ji dildarên doza azadiyê. Hevrê Bêrîtan bi peywera xwe yê dilnizm û xwîngerm her di nava rêhevalên xwe de weke stêrkek li asîmanan şewq dide. di nav vê şoreşê Rojava de cihê xwe digirin. Di vê şoreşê Rojava de jinê rolekî xwe jinê rolekî xwe pir mezin jî lîst. Îspat kir ku jin dikare mesela her her tiştekî bike ne tenê ji bo jinên jinê Kurd ji bo hemû jinên jiyanê. Em wek em ke jin em dixwazin Ewqas seroketî di wê zîndanê de meselen ked da ji bo ji hereketê jinê li pêş xîn û der bike. Em wek ke jin em dixwazin kedê seroketî û kedê şehîda li erdê nehêlin em em layiqî kedê wan derkevin û em armancê û em armancê seroketî û gelê xwe ve em pêk bînin. Di sala 2018 de di pêvajoya şerê Efrînê de ku dewleta Tirk û çeteyên wê bi awayekî hovane êrîş kirin. Lê li hemberî vê êrîşa faşîzm, Jinên dilwêrek bûne mertal û di wê berxwedana serdemî de deng vedan. Hevrê Bêrîtan Xakurk weke her jineke milîtan di wê berxwedaniya dîrokî de cih girt û heya hinisa xwe yê dawî şer kir û di her rewşeke ezar de bû xwedî helwest. Di wê berxwedaniya serdemî de ku wijdana mirovahiyê dilerizand, hevrê Bêrîtan tevlî pakrawanên nemiran dibe. Qesema hevdozên hevrê Bêrîtan ew e ku bi rihê jinên ku di tarîtiyê de bûne ahûra mezdayên serdemê dê tekoşîna xwe bilindtir bikin û tola şehîdan rabikin.